Rêveberiya Herêma Kurdistana Başûr biryara referanduma serxwebûna Kurdistanê dabû û dîroka referandumê wek 25 îlana 2017 diyar kiribû. Bi biryara referanduma serxwebûna Kurdistanê gelek nîqaş derketin holê. Hin dewletên cîhanê bertekên êrînî, hin jî bertekên neyînî nîşan dabûn. Hikûmeta Tirkiye ji biryara referanduma serxwebûna Kurdistanê re bertek nîşan dabû û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gotibû serxwebûna Kurdistanê parçebûna Iraqê ye û em li hember parçebûna Iraqê ne. Eger Iraq perçe bibe, yên din jî yê pêra werin. Wî bangewazî li Serokê Herêma Kurdistana Başûr Mesûd Barzanî kiribû û gotibû ji vê fikrê vegerin. Amerîka jî gotibû vê serdemê ji bo îlankirina serxwebûna Kurdistanê re pêvajoyekî krîtîk ye. Ji referanduma serxwebûna Herêma Kurdistanê re tenê 5 hefte ma. Pisuleyên referandumê hatin amadekirin û li gelek cihan jî ji bo piştgiriyê çalakî tên derxistin. Partiyên siyasî Kurdistanî li Tirkiyeyê ji bo serxwebûna Kurdistanê xebatan li dar dixin û hefta borî Partiyên Siyasî Kurdistanî Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu li Enqereyê ziyaret kiribûn. Berdevkê Partiya Azadiya Kurdistanê Qasım Ergün ji dengê Amerîkayê re axivî û diyar kir ku referandum ji bo her gelan mafê xweza ye û wiha axivî. براستی جی تشتکی اساس ev mesele ki ko revaya ji bo Kurdistaniya le divê coğrafyada wek ko tiştekî xerîb tê axaftin ji ber ku Türk, Ereb, Acem, Fars, İngiliz, Fransız xwediyê çi mafîne lazim e milletê Kurd jî xwediyê mafî ji ber ku ew jî milleteke û navê Kurd e welatekî heye navê Kurdistanê pêwîst e ku وەک هەموو ملەتێ دنیای ملەتێ کورجی سەر ئاخا خۆ سەر وڵاتێ خۆ ببە دەستفلاتدار یعنی دەولەتا خۆ بخوا ئاوا بکەی ئەو دەولەت ئەگەر کۆ هەیە ممکن بێ شەڕێ وەکەویەدا ئەم بێژن پەرچێ کۆ لێ دژین کورد بووە دەولەتێ ڕەجکان ئالیکی فەدەرالی یان خۆ فەدەرالی را دژین لێ شەڕێ وەکەویەدا ئەگەر ئەو نەبێژی وەک هەموو ملەتێ دنیای کورد Her wiha Serokê Navenda Partiya Sosyalistên Kurdistanê yê Stenbolê Mansûr Kara jî li ser referandumê axivî û got serxwebûna Kurdistanê xewna hemî Kurdan e. Roka me û welatê me wenda ye. İnsanekî zimanê me qedexe ye. Navê me qedexe ye. Her sed sale bi Kurda ji bo serxwebûnê bedel dane, carê xwe dane, malê xwe dane, rihê xwe dane û dane. Temamî xewna Kurda rokî înan came ew e bi rojekî Kurdistan serbixwe bibe û Kurd jî wek hemî netewê dinyayê azad û bextewar bişe. Ji ber wî Zozan Yaşar, dengê Amerîka, Stenbol.